Çavderên siyasî û lêkolîne radgihînin ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê di nav 2 salên dawî de bereya Tifaka Cumhur ku destelatdar e her diçe dengê xwe kêm dike û di rapirsiya de êdî bereya opozisyonên pêşiya destelatdariyê ketiye. Rêveberê navenda lêkolînan rawestê Rojesîr Gîrasun balê dikişîne ku wan jî hefteyek berê rapirsiyekî li bajarên Bakur kiriye û eşkere dibe ku Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partî û bereya Tifaka Cumhur her diçe deng wenda dikin. Li gel vê yekê partiyên opozisyonê yên nû Partiya Komarî ya gel CHP jî dengê xwe zêde dike. Inaha rewşek nû tabloyekek nû derdikeve holê. Berê AK Parti û HDP tinê heremê de hebûn deng digirtin. Îro em dibînin ku hilbijêrên Kurd dengê xwe bo partiyên nû jî dikartînin. CHP li bajarê Kurdistanê de Diyarbekir, Mêrdîn û Van û Rihayê de em dibînin ku dengê xwe çarqet zêde kiriye. û ev wê nîşan dide ku demên nêz de hilbijartina pêşiya me de ya yekem de CHP van bajarên he yê cara yekemîn ev piştî 20 salan 3 salan hem bajaran yê vekîlan derexîne. Li gorî çavdêran sedemên serekî yên paşteçûna dengên AK Partiyê bi Tifaka Cumhur re têkçûyîna serdestiya hukûkê û nemayîna baweriya ji dadperweriyê, polîtîkayê newlekariyê û banva girêdayî, rûdana qeyrana aborî, zêdebûyîna gendeliyan û zêdebûyîna cudagirtinên nav civakê ne. Çavderên siyasî balê dikişîn ser wê yekê ku di rapirsiyên hilbijartinên 2023 de opozisyon ji destelatdariyê bihêztir bûye û heger ku rewş wiha berdewam bike jî dê opozisyon zêdetir bihêz bibe. Türkiye'nin bir batış noktasında olduğunu. Tirkiye jaliyê siyasî, aborî û civakî ve di rewşeke xeter de ye û di encamê de jî bawayeke eşkere xuya dike ku destelatdarî jî têk diçe. Em di encamên rapirsiyan de jî dibînin ku hem namzetên serokkomariyê yê bereya Cumhur hem jî ew tifaq bixwe bi paş namzet û partiyên opozisyonê ketine. Di encamên rapirsiyan de xuya dike ku CHP bayeke erênî daye pişxwe û ber bi destelatdariyê ve diçe. Dîsa her ku diçe jî piştgiriya ji bo partiyên destelatdariyê kêm dibe. Lêbelê partiyên opozisyonê jî dengê xwe zêdetir dikin. Kimsenin hakkı yok. Li Tirkiye di serdemên hilbijartinan de her tim dengderên Kurd xwedî rolekî bûn. Lê li gor rapirsiyên heta niha hatine kirin dengê AK Parti û CHP nêzîkî hevbûne û di vê rewşê de li gor hin çavdêr û şîrovekarên siyasî giringiya dengderên Kurd 4 qat zêde bûye. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.